Lê cihê ragihandina dewleta Kurdî bi dest ve anîna wê xewna ku çendîn neweyên li dîf êkên Kurd xewnê pê vedibînin, lê di niha de car car ji aliyê hindek berpirsên hizbî û aliyên diyarkirî ve yên navxwe behs ji du îdarê tête kirin ku renge tevaya welatên Kurdistanê bi temamî nizanin van aliyan mebesta wan çi ye ji du îdareyê, çi heye ji pêkhateya van du îdareyan ku behs dikin. Niha jî amarên zona zer û zona kesk ya berê dê berçav bikeyin. Yekem. Lê rûyê rûberê cografî heya berî hatina DAIŞ û vegerandina deverên veqetiyayî bo ser Herêma Kurdistanê, zona zerê nêzîkî 25,500 kîlometrên dûca bû, lê zona kesk nêzîkî 21,500 kîlometrên dûca bû. Bi wî awayî zona zer nêzîkî 5000 kîlometran zêdetir bû ji zona kesk. Duem. Lê piştî hatina DAIŞ û vegerandina deverên veqetiyayî bo ser Kurdistanê, vê hejmarê guherîn bi ser de hatin. Bi sedema vegerandina Kerkûkê û beşeka din ji deverên din ê Kurdistanê bo jêr destê îdare Kurdî ku di niha de bi destê hikûmeta merkeziya Iraqê de nemaye. Zebarî wê yekê li rûyê îdarî ve hêşta ser bi merkezî ne, lê li rûyê hêzê li jêr kontrola Pêşmergê Kurdistanê de ye. Ji ber vê yekê di niha de koma rûberê zona zer 29,000 kîlometrên dûca ye û zona kesk 31,000 kîlometrên dûca ye. Bi vî awayî jî zona kesk bi 2000 kîlometrên dûca zêdetir e ji zona zer. Sêyem. Li rûyê hejmara akinciyan heya berî vegerandina deverên derveyê herêmê zona zer nêzîkî 2,850,000 hawlatî tê de akincî bûbûn. Lê zona kesk nêzîkî 2,100,000 hawlatî tê de akincî bûn. Bi vî awayî zona zer nêzîkî 750,000 hawlatiyan zêdetir bû ji zona kesk. Lê piştî vegerandina deverên veqetiyayî guherîn bi ser wê hejmarê de hatiye bi vî awayî ku zona zer nêzîkî 3 milyon hawlatî tê de akincî ne û zona kesk jî zêdetir ji 3,600,000 hawlatî ne. Bi vî pêgehê jî di niha de zona kesk zêdetir ji 600,000 hawlatiyan zêdetir e ji zona zer. Çarem. Li rûyê dihatê van du zona çendîn çavkaniyên dihate hene ku diyartirîn jî ev e ne. Li rûyê dihatê samanên sirûştî eva zona zer di niha de qasî 452,000 bermîlên petrolê dişîne derve û zona kesk 326,105 bermîlan di rojekê de dişîne. Her wiha li rûyê dihatê navxwe û gumurkan eva zona zer dihatê salaneyê wê nêzîkî 3500 milyar dînar in di demekî de zona kesk 320 milyar dînar in. Li rûyê yedeka samanên sirûştî ya van du deveran petrola zona zer bi nêzîkî 6 milyar û 300 milyon bermîlan tête texmînkirin û gaza sirûştiya zona zer bi 300 milyar pênc çar goşe tête texmînkirin. Bi wate bihayê 200 milyar dolaran samanê sirûştî di zona zer de heye. Lê zona kesk yedeka petrola wê bi zêdetir ji 14 milyar û 370 milyon bermîlan tête texmînkirin û gaza sirûştî bi 18 trilyon û 300 milyar pênc çar goşe tête texmînkirin ku bi vê yekê jî digehîte nêzîkî 560 milyar dolaran bihayê tevaya çavkaniyên sirûştiya zona kesk. Bi vî pêgehê jî bi wateya wê çendê yedeka samanên sirûştî lê zona kesk nêzîkî sê hinda zona zer e. Pêncem. Li rûyê hêzên çekdar heya ku niha bi tenê hêzeke hevbeş heyet navbera Yekîtî û Partî de ku ser bi Wezareta Pêşmergeyê ew hêza hevbeş jî ji 43,000 pêşmergan pêk hatiye û ji hêzên din cudatir e. Heya niha amar û hejmara yekeya heştêya ser bi partî diyar nîne û bi çi awayekî lîsta mûçe û zanyarî jê nehatine zanîn. Lê tê texmînkirin hejmara wê yekeyê 6,000 bo 70,000 pêşmerge bin. Yekeya heftêya ser bi Yekîtî ji 47,000 pêşmerge pêk hatiye. Zêdebarî wê yekê 8,000 zêrevanên bingeh û baregehên Yekîtî hene. Bi vî awayî hejmara hêzên pêşmergên ser bi Yekîtî 55,000 pêşmerge ne. Ji bilî wê hêza pêşmerge partî 57,000 çekdarên din hene bi navê zêrevanî ku li Wezareta Navxwe hatine damezrandin. Ji bilî hêza pêşmerga Yekîtî 29,000 çekdar hene bi navê berevanî û li hewarçûn ku li Wezareta Navxwe hatine damezrandin. Partî 17,000 asayîş hene, Yekîtî 14,000 asayîş hene. Bi wî pêgehî zona zer bi koma 144,000 çekdar hene û zona kesk bi tenê 98,000 çekdar hene. Ji bilî hêzên polîsan li her du zonan bi vî awayî hejmara hêzên zona zer zêdetir ji 45,000 çekdaran zêdetir e ji zona kesk. Lê zêdebarî wê çendê ku ava hatiye naskirin bi zona kesk, lê rûyê rûberî mezintir e û hejmara kincên wê zêdetir e û lê rûyê samana sirûştî dewlemendtir e. Lê di hevkêşên Herêma Kurdistanê de hêzeka wiha û kartêker nîne bi hevberkirin digel partî û li her şeş hesastirîn û mezintirîn postên siyadîn Herêma Kurdistanê Yeketî serokatiya çê postekî naketin û lê zorbe yan cêgir yan jî hebûn nîne ku postên diyarkirî ne bi vî awayî. Serokatiya Herêmê, Serokatiya Parleman, Serokatiya Hikûmetê, Civata Asayîşê, Civata Dadwerî, Peywendiyên Derve ku hemû ew postên bilind bi destê Parta Demokrata Kurdistanê ve ne ku bi nerîna hindek ji siyasetmedaran vedigere bo nebûna serkirdekê pêz di nava Yeketî de û hebûna balbalêne di nav wê hizbê de, herwiha hebûna milmilanê di navbera Yeketî û Goran ku wiha kiriye di çend salên derbasbûyî de partî bigihîte vî astê niha. Zêdebarî wê çendê di hilbijartina de Parta Demokrata Kurdistanê bi tenê 37% ya dengan bi dest xwe ve anî, lê 100% ya postên siyadî bi destê wê ve ye. Ev behsê du îdareyî û yeknegirtina wan her du îdareyan di sala 1994 an de dabeş bû. Piştî 25 salan ji hikûmrana Kurdî têtin û piştî çareka çerxî ji encamdana serhildanê têtin. Lê car car li vê re û li wir behsa dewleta Kurdî hête kirin.